Tiştekî ciwan li ser telefona xwe dibînim, hûn jî lê temaşe bikin, tiştekî gelekî ciwan e. Îro Radyoya Rûdawê dest bi werzeke nû kir û bi awayekî nû, bi naverokeke nû, modern çend poskatên podcastên nû çêkiriye. Tora Medyayî ya Rûdawê yekemîn medyaya kurdî ye ku bi awayekî berfereh podcast berhem tîne, pêşkêş dike. Guhdarên Rûdawê yanî edî dikarin li ser frekansên 102.7 û 102.9 bi riya radyo guh bidin podcastan û her wiha bi riya malpera Rûdawê jî bi awayekî raste rast û tomarkirî li ser sosyal medya yanî hûn li ku derê berê xwe bidin ku derê Rûdaw bi kurtî li pêşiya we derdikeve gelekî ciwan e. Binêrin vê derê min hez kir hûn jî bibînin bi rastî jî hevalê me yên grafîkê ciwan çêkirine. Ez her ku derê vê derê aha ev podcasta Rûdawê ye bibînin ka wekî din kî tê de heye ev vana gelek temaşe bikin ciwan çêkirine ah hevalê me Hejar Birincî jî Digital Citizen çêdike û Roj Zalew û Rêbaz Elî jî Kozmos pêşkêş dikin. A şanogerê me yê bi nav û deng Salar Ehmed Salar jî pêşkêş dike. Wekî din Mamoste Birader heye, hunermendê bi nav û deng destanên mêraniyê pêşkêş dike. Romannivîsê Kurd ê navdar Jan Dost jî ji Kobanê heya Bonê behsa serpêhatiya jiyana xwe dike. Hevalê me Husên Omer çavê sêyem pêşkêş dike. Wekî din kî heye û kî tune ye ji we re navan yek bi yek bibêjim. Ha hemû hene maşallah. Ha. Yanî gelek tiştên nû hûn ê bibînin di werzê nû yê Rûdawê yê radyoyê de. Ha wekî din li ku derê heye? Li Spotify hûn dikarin bi dest xwe ve bînin vê yanî programa ji bo temaşekirina bi awayekî cindî yan jî Li wekî din li iTunes heye, li Google heye. Li her cihekî hûn bixwazin applicationên Rûdawê hene û hûn dikarin lê temaşe bikin. Ma li vê derê li vir bin. Ev e? Ha tamam baş. Kamera sê baş. Baş bû temaşe kir û bi xatirê we û hetanî sibe saet heftê êvarê xweşiyê de bin û her hebin.